Tamam. بله منتها بخير هاتنه سر سران سر چمان راتنه ما مستیش بخير هاتی برنامه ما ایرو لسر پرتوکا مسئله که گرینگ یا الیزر بن یهودایه ev neze çend mehan bû me naberda bû bernameyên xwe ji ber bêhvendana havînê me vê hefte dest bi bernameyên xwe kir dîsa dikarî evkê bigîrî binê çayê bigire pire deng denek vê hefte me dîsa dest pê kir xwe diheskê em bi navê Xwedaya Kurdistanê dest pê bikin pêşî dixwazim helbet on mamoste Fexriya nas dikin dîsa jî dixwazim bin me nasîn mamoste Fexriya ji Dêrika Mêrdînê ye li zanîngeha Otiyê beşa dîrokê xwendiye li zanîngeha Dîcleyê beşa sosyolojiyê û li zanîngeha Artûkleyê beşa ziman û edebiyata Kurdî de master kiriye 21 sal e bi karê wergeriyê re mijûle gelek wergerên wî henin ji bo Tirkî, Kurdî û niha jî tenê li ser wergerên Kurdî xebatên xwe didomîne ji sala 2004 vir ve jî ji bo kovara zarema dixevite neşej 16 hejmar derkete ji kovara zarema gelek berhemên wî henin ez dixwazim tenê navê çend berheman bînim ziman û bi taybetî berhemên wî yên li ser cihûyan gelek girîng in gelek taybet in berhemekî ya David Ben-Gurion humanîst û şervan wergerandiye biyografiya siyonîstekî sosyalîst Berl Katznelson dewleta cihûyan ya Theodor Herzl Golda Meir jiyana min netewperweriya femînîst netewperweriya Kurdî di şanoyê de ev wek berhemên wî yên vê dawiyê ne û gelek jî gêrhatî ne ev tenê çend berhemên wî nin mala wî ava be ji bo Kurdî bi rastî gelek xebat û keda wî zêde ye vê gavê em mafya xaftinê bidin em mamoste wekî slogana pirtûkê ez dixwazim bibêjim eger zimanek me hebe em ê bibin xwedî netewe ev wek motoya pirtûkê derkeve pêşiya me gelek caran wexta ku em pirtûkê dixwînin pirtûka me li dor jiyana Elîzer Ben Yehuda û pratîkên wî didome vê cem pirsa xwe yekem ji mamoste bikin ji bo Ben Yehuda vejandina zimanê îbranî çima girîng bû têkiliya ziman û welatê çawa datîniye welatê cihûyan çawa datîniye keremkê mamoste Pir spas dikim evîn xan pêşî spasiya te dikim û malbata pêcesê dikim helbet ku derfet da em îro bi hev re bin bi sureta ez dixwazim pêşî wê gotinê xelas bikim ne dewama wê lê di ciyekî din jî gotinek din heye pir xweş e wek dewama wê eger zimanekî me hebe em ê bibin netewe li ciyekî din jî dibêjî ku dinya nabe dostê gelekî ne netewe eger hûn ne netewe bin yekîtiyekî we neteweyî tune nebe û di nav qada nav netewî de hûn ne aktorek bin dinya nabe dostê we lo me her du gotin hevok hev du pir xweş temam dikin îşe te got Ben Yehuda çima dest bi vî karê vejandina îbranî kir û hemû jiyana xwe jiyana xwe piştî 20 salî hemû etembirina xwe ji bo vê armancê terxan kir pêşî ez dixwazim em perspektîfeke dîrokî lê binerin Yehuda Ben Yehuda kengî tê dînî 1852 tam ew demeke çawa ye ew li Rûsyayê tê dînyayê helbet ew cihûyê eşkenaz ji Rûsyayê ji bo zanîngehê bixwîn tê Parîsê niyeta ew ku tibbê bixwîne lê ji ber nexweşiya xwe nikane bixwîne piştî tê Parîsê sal demê dibi çi salên 1870 ne wê demê biçek eleqa wê dîrokê hebe hûn ê zanibin ku tam dema neteperweriyê ye
همو نتپرد Avrupa dayı berxwe o bitaybetti jî ew neteweyên gelên dibin hikmê Osmanî de yek serî radikin. Tam dema ku Ben Yehuda li Parisê Bulgar serî rakirine o têkoşina serxwebûnê didin. O her wiha İmparatorya Avusturya Macaristan jî wisa gelê dibin hikmê wan de jî yek serî radikin. Yani wisa bayekî pir xurt ê neteperweriyê heye. Ben Yehuda jî wek cihûyekî êdî wek cihûyekî ya wek hemû gelên din li çareseriya neteweya xwe difikire. O çareseriyê di neteperweriyê de dibîne. Yani heta wê demê êdî hêdî nav cihûya jî ew fikrê neteperweriyê hêdî geş dibin. Ew jî dibêjin yani ev xelasiya me ew rewşa cihûyan hûn ê zanibin ji serdema navîn ve an piştî ku sürgûn bûn çi hatî serê hûn dizanin. Yani wê demê êdî rewşenbîrên cihûya jî li dor çareseriya digerin. Yani li gor Ben Yehuda çare ew ku cihû xwe netewê pênase bikin û nasnamaya xwe netewî xwedî derkevin. O ev jî ji bo çi ye eger dixwazin ku bi temamî ji nav neçi ji holê ranebe cihû o asîmle nebin ji holê ranebin hebûna xwe berdewam bikin dibe pêşî axa wan hebe li ser axa xwe bijîn. O adin tişta ku wan ser wê axê bikiyek jî ziman e. Tamam baweriya wan heye lê zimanek lazim e. O şo sed sala nozdemîn jî li gel bayê xurtê neteperweriyê ev duruşme jî pir navdarî yek netewe yek ziman. Yani hemû ew gelên ku hewl didin serxwebûna xwe bi dest bixin li dor zimanekî nasnamaya xwe îfade dikin. Li gel gelek tiştên din ew hêmana sereke ziman e. Di vê kitêbê de ew nivîsa yekemîn a Ben Yehuda bi xwe ye. Ez vê hertim hez dikim bêrêz bikim ku ev yani nivîsa herî mihîm a vê kitêbê nivîsa Ben Yehuda bi xwe ye. Hemû nivîsê din jî pir ciddî ne. Yani her yek meselê ji aliyekî ji perspektîfekê dinirxîne lê nivîsa Ben Yehuda pir girîng bi taybetî ji bo me a herî girîng biya min nivîsa wî bi xwe ye. Nivîsa wî bi rastî em her çiqas wek aktivîstekî zimên nas dikin jî di nivîsê di zêde behsa zimên tunê ye. Yani pir Almanceke zelal tunê işte em İbranî ziman İbranî vejînin. Pêşî tişta ku ew di wê nivîsê de derdixe pêş fikra neteperweriyê bi xwe ye. Ha di wê navê de Hînd peyva Siyonîzmê neketî rewacê. Yani wek dêgeheke polîtîk Siyonîzmên tunê ye. Ew fikra neteperweriyê diparêze. O di wê navê de bawer dikim hûn piranî Theodor Herzl nas dikin ew dewleta cihûyan nas dikin. Ew de formüleke ew riya dewletbûnê vedike ji bo cihûya yani wêya fikra Siyonîzmê bawayekî modern formüle dike û bingeha dewletekê datîne bi riya kongrê û biya ew wek kitêb xwendibe ew Wek teoriya avatina devleta cumhuriyet. Evet, teori hatta yani çekici. Yani ev riya devleti ava dike. Yani hin saziyen grink ve çabe ava kirin. Yani ev devleti bixojî fikra devleti formüle dike. Oşxwe diskura herî xurta Theodor Herzl ev ku cihû vegerin Filistînê. Di vî warê de Ben Yehuda aslında peş beriya Theodor Herzl veya dibêje. Yani di vê nivîsê de fikra wî ew ku ji bo cihû bibin netewe axek lazim e. Axek lazim e. Ew ax jî ku dere Filistînê helbet. Divê em welatê xwe ji nû bi dest bixin. O
yani vakta bütün velatê xwe jî cihû ji çar aliyê dinyayê werin û bi zimanê cûr bi cûr werin. Tiştek wan li wir ser wê axê bike ku bi hev re bidin bistîn bijîn zamanek lazim e û ev ziman jî ji zimanê wan û ê bav û kalê wan û zimanê ku 3500 sal e hî ser xwe mayî ev jî ew e. İbraniye helbet. Yani li vir dixwazim vê bêjim yani o fikra tişta ku kir ku ew fikra armanca bi ser keve ew bi neteperweriyê armanca xwe îfade kir. Yani ne ku yani zimanê bav û kalê kan veya vejînin. Na ji bo çi? Ji bo em bibin neteve. O paşê belki paşê cem qalkir ama aniha jî belki çêtir be paşê ew piştî salên taybetî destpêka sed sala bîstemîn û piştî hevda deklarasyona Balfour ew bi girseyî awakî girseyî cihû tên Filîstînê û hemû jî bi hestên netewî tên. Piran vana Siyonîstin. Siyonîst çi ye? Neteperwerên cihû ne û armanc ew ku li Filîstînê civaka cihûyan ji nû vejînin û dewletekî ava bikin. Bi saya wan neteperwerên ku hatin Filîstînê ji xwe ew digêje armanca xwe. Yani eger ew ziman wek alaveke dewletbûnê, alava netewebûnê natibe îfade kirin, bûya natibe formüle kirin, yani ziman bi tenê serê xwe çima bêwejandin yani çima bêwejandin. Di vir dema wiste mesela tiştek ku li bamê peyda be pirsa ku peyda be yani avakerê vî teoriyê Elîzer Ben Yehuda yan beriya Elîzer Ben Yehuda kesek li ser ziman xebatek kiriye yani çima em bêjin Elîzer Ben Yehuda derketiye pêş xebatek bi vî rengî hebiye yan? Ya berya wî hin kesan ev gotine yani behsa vejandina zimanê İbranî kirine lê bawayekî kesî ya ji xwe nekirî kar ji xwe nekirî derdek ya êkî pêşî bawayekî pir ciddî li ser vê mesele sekiniye Elîzer Ben Yehuda ye o êkî o hemû jiyana wî jî wek aktivîstekî vî zimanê derbas bûye loma ew pir derdikev pêş yana na mesela ne zilamek û zimanek yani tenê zilamekî zimanek nevejandî helbet yani wê gelê cihû û bi taybetî Siyonîstan bi xwe ew ziman bi hev rivejandin yani ew fikra netewbûnê tune bûye ew fikra dewletbûnê tune bûye vegera Filîstînê tune bûye yani ev jî wê ser neketa îhtimalek pir mezin ji xwe ew bi xwe jî zimên wisa îfade dike ziman alava vejandina dewletbûnê ye ya jî bihevrebûnê ye avakirina civakeke li Filîstînê ye ziman tenê alavaya vê ya yani ziman tenê bi serê xwe ne armancı ziman alava dewletbûnê ye o loma jî ji xwe tam 15-16 sal piştî wî Theodor Herzl devleta cûviyan dinivîsîne o ji xwe êdî dewletbûn dibe projeyeke pir ciddî o Siyonîst bi awayekî pir ciddî dest bi ew avakirina durustkirina dewletbûnê dikin o ziman jî tabî dibe alaveke giring ji bo wan. Xebatên Elîzer mesela tam vakî razber yani çi bûne li Avrupayê beriya ku biçe yani mesela komîte ava kiriye yan jî dezgeh ava kiriye divan waran da belê. Ha ew tiştên ku şêmber tu dibêjî li Ewropayê tiştek kiriye na li Ewropayê tiştek nekirî li Ewropayê ji xwe dema vê nivîsê dinivîsîne meseleyeke giring 21 salî ye xwendekarekî çûyî Parîsê o hin 21 salî yani ev jî tiştekî pir giring e ev nivîseke ew qas giring o nivîseke pir zelal e bi rastî yani armanca wê pir zelal e o ew diyar e ku êdî ew wê jiyana xwe çawa derbas bike yani nivîseke pir rêk û pêk e vê nivîsê dinivîsîne o heftê ne heşt heftê nehat vê nivîsê dinivîsîne rojnameyeke İbranî li Viyanayê derdikeve li wir diweşîne 2 sal piştî wê koçî Filîstînê dike o paşê hemû jiyana wî li wir derbas dibe tenê
ew dema şerê yekemîn 4 sala li Amerîkayê dişî New York'ê ew jî mecbûrî diçi wê derê. Wekî din hemû heyata jiyana wê êdî li Filîstînê derbas dibe. Divir da pirsekî dîsa derkeve pêşiya me gelo Elîzer ben Yehuda zimanekî mirî zindî kir yan ji xwe ev ziman ji aliyê civakê ve dihate bikaranîn yan jî di ku da dihate bikaranîn. Çimkî pirsek wiha jî tê mesela ew zimanên gelek zimanên di dîrokê de mirîne henin yani ger İbranî jî mesela mirî be çawa hatiye zindîkirin û ev ziman mirî bû yan na yani di nava civakê de bikaranîna wî bi çawa bû. Ji xwe derdî wî bikarana zimên di nav civakê de Almanca wê ew e. Ez zimanê mirî helbet pênaseyeke şaş e berê heta vê kitêbê em wisa dibêjin me digotin zimanekî mirî vejandî falan. Na İbranî ne zimanekî mirî ye. Tenê di axaftinê de nayê bikaranîn. Yana na ya beriya her tiştî hûn dizanin zimanê Tevratê ye. Tevî Tevratê gelek kitêbê wan din hene lîteratûreke pir fireh heye. Lîteratûreke wan a olî heye. Ev hemû bi İbranî ne. O kesên oldar qet hiç nebe li kenişteyê ev ziman tê xwendin. Duayê wan, îbadetê wan hemû bi İbranî ne. Keza ji bilî wê bi taybetî jî kurik. Kurik hîn 4-5 salî ne berî ku dest dewleta mektebên din bikin diçin dibistanê wan hene. Ew navê Hederê Heder jî manya wê odeyê yani mamosteyek odeyek mala xwe dike dibistan. Ew xwendekarî wê taxê diçin wê derê ji wî ders dikirin. Yani hemû kurik piraniya kurikan diçin ew qet ne bi alfabeyê hîn dibin li gor jîrbûna zarokî de. Qet ne bi alfabeyê hîn dibin, dizanin tiştna bixwînin, dizanin duaya dîroka cihûya dizanin. Paşê ê ku pir jîr bin û dixwazin di qada olî de kariyer bikin diçin yeshîvaya. Yeshîva jî ew mektebê wan hîn bilindtir e. Yani ê ku dixwazin hîn bêhtir xwe pêş bixin diçin yeshîvaya. Yani zimanê yeshîvayê jî. Zimanê Hederê jî yek. Adin bi rastî min nizanîbû yani li Ewropayê an ji Rûsyayê ew qas weşanên İbranî hene. Yani têra xwe tê xwendin. Ya tenê ji bo xwendinê bikartîn yani napeyivin tenê. Mesela ew ben Yehuda nivîsa xwe bi İbranî nivîsandiye. Di rojnameyek İbranî diweşandiye. Ew çikên din jî hene tabii elbet. Kovarên din, rojnameyên din hene, roman hene. Di kitêbê jî nivîsek behsa ser edebiyata İbranîk nivîsek heye. Dûr di behsa romanên girîng dike. Gelek roman hene, werger hene. Mesela ez vêya hîn nû hîn bûm. Ev îsa kitêbek wergeran ew hîn çap nebûye. Ew kitêbek ser şairekî wan netewî heye. Ji bo wan pir girîng e Hayîm Nahman Bialik. Di vê kitêbê de ez lê rast hatim bi rastî pir şaşmam. Ne bende bûm ku ew qas weşanên İbranî hebe. Mesela ew di vê kitêbê de Çerniçevskî heye. Ew jî şairekî wan pir mühîm e. Wî bi xwe gelek kitêb wergerandin. Yani ji Goethe bigire Homeros Gilgamesh bigire hatta gelek berhemên klasikên dinyayê yani dinya hemû pê dizanin wana hemû hatine bo İbranî hatine wergerandin. Ya ez pir şaşmam. Zimanekî ku ew qas bê dewletî û nayê xaftin ama xwendinê jî ew qas tê xwendin. Ya tenê li Rûsyayê behsa bi dehan kitêb weşanxane dibe kovar rojnameyê pir reş tişt hene. Di nivîskê de zimanekî têra xwe zindî ye. Yani ne tenê diwarê olî de diwarê seküler de jî dê nivîsandin. Lê tenê nayê xaftin. Pir kêm kes dibêjin işte li Orşelîmê pir kêm kes hebûne ku ê ku ji deverên cuda hatin hevdû fam nakin mecbûr mane bi İbranî biaxivin.
An mesela çık ben Yehuda li keseki rastı li Paris'i زمانی هفدون نزانن او زمانی که الولاتی لی دیجین işte Fransa, Rusi falan. O zamani ki van hef partuni zamani ki Avrupi bir İbrani mecbur diminin bağıvın. Haçuk az ternekici. Ya usa pır istisnai haftına İbrani. Ha o Armanca ve evku vi zamani bike zamani ki haftine. Dinifset problem tüneyi. Loma damadıçı Filistinici rojnamegeri dike, rojnama derdiği. Komiteye ke zamanı İbrani avadike. Ki paşe nave ödebe akademiya zamanı İbrani ki evhiyeci faale İsraili. Saziye gring zimene. O despet helbet ferhenge dike. Ferhenge ke zam çend cilt dürüst dike. Hatta dama sağyavi de yek tu cilt ya çaptı bir yanına paş prani piştimirnavi çaptı ben. دواره خفتن دمامست دگوت زیاده نیا خفتن دنما جواکی دا دپرتوکی دا جی گوتنه کی ها در باست بده بیجه عجبه کو روشا ایبرانی کنه زمان خفتنه بو براستی بکیر ایبرانی هات یعنی مرد دکاره وی گوتنه چا شیروه بکه یعنی زمانه کی کو نیا خفتن دنما جواکی دا جبو وجاندنا وی زمانه بکیر ایبرانی ته یعنی بکیر زمان ته مرد کار چا شیروه بکه وی گوتنه مثلا Ha ev nefiseke daviye ser ya döve divise de es pirji nel gel ve fikrime es kam tabi bahsavi bikim es pirji nel gel ve fikrime brasi çıtak geri İbrani hat ev fikra wana siyasi bu. Yani fikra siyasi bu. Mesela Ben Gurion ezmin yapmadım. Ben Gurion noza bir saliye de Filistin'e Lehin çardı salya xode, çardı panzı saliye Polonya'yı komeleyek avadıkın. Naveyoj Ezra'yı komeleyek avadıkın ku zamanı İbrani hini halke bikın. O bajarok ki ne bajarı ki mesela bajarı ki buçuk lu çuğa cuheb ama bej hamu cuhu dve dibistane der bastı. Yani pir gemjibi yani hav dedin vejinin. O David Ben Gurion damadıçı Filistin'e söz dıxwa dibe ez Filistin esqat zamanı gidin ne yapıyor? Zaten İbrani bağlı. Da liver bastiki yani çıkaz zahmeti kışandı. Dibe bir yerde bu ten İbrani bağlı le kesek İbrani bağlı tüne bu. Hatta az ve derejnekim chans bahsa serpati xoy acayip jidike. O şeşadı dıçı Filistin'e daha da azam neslude. Ben Gurion bavaki aktif dikevi nav siyaseti. Hin daha da zamanı partiya xwe yani zor partiya xwe dike ki pişti nikaşen dur direş partiya xwe ikna dike ku zamanı fermi bebe İbrani. Yani ev motivasyon şüküde motivasyona lur devlet bu neye? Yani motivasyon siyasi hel pişt veya. Ha nivîskar lûr belkî dixwaze vê bêje ya ji ber ku zimanekî nehatî axaftin û dibin ne şaş bi Musa dibêjin yani dibin bandora zimanekî din nemaye zimanekî din serdestî lê nekiriye û loma li ber çavê xelkê bêqîmet nebûye Musa şirove dike ya belki para vana ji hebe lê biya min çita herî mühim motivasyona siyasî bû. Loma jî mesela îro ez gelek carabaya dibêjim nam jî gelek aktivîstên mesela zimên hene ya ziman tenê bi xwe nabe yani tu zimanekî tê çawa vejîne. Yani herkes behsa zimên dike pîroziya Kurdî dike lê kes nabêje ya ev ziman ji bo çi dixwaze arkadaş. Yani em ê vî zimanî çi bikin? Yani tene yani avaki romantik işte zamanı bavuk alemeye işte dayıkamın bimurpeyi zamanım dayıke zamanım zarokti zamanı bir annemine ya biva motivasyonu zaman geç nabe zaman kurt nabe hatta ku her deli dünya usayı zamanı ki be devlet emedisa başı hatta yro heyko hinem perde peyvin ya zamanı ki be devlet
xurt nebuye. Zamaneki ki milleteki ki ne teve bi zamanı serpiyen nemaye. Ya jî bi delka, bi zorê sermaye. Yani eğer arman çekmek ki emin devlet bunu tüne arman çekmek serxobune tüne yani ev zamanı ne bir devlet zamanı devlet ama zamanı bürokrasiye me zamanı dibistane me yani bir zaman çıbık iş bu kadar yani vay diyame jibdimir yani diyamın mesela biriyik az bej mola diyamın jimir famnak Türkiye nizanı vay diyam jiçu bavem jiçu yani vakidin herkesi pır rahat karım Türkiye bağım yani problemam tüneyi. Eğer arman çekme siyasi tünebe, vizyon ekme siyasi tünebe, yani ezi bir vizman çıbıkım. Yani dıkarım çıbıkım. Dıvır da dve em bizan bünk eme bir vizman çıbıkım. Paşam bahsa zimem bükün, aktivizma zimem bükün. Lom az xwazim pir balê bikişim ser nivîsa Yehuda bixwe al ser neteperweriyê. Ya bê neteperwerî ziman jî xurt nabe. Yani eğer fikra ve netewî tune be aktivizma zimên jî nekin. Behsa zimên jî nekin. Ne nivîsîn devce berdin her yani kiş. Yani piştî ku em ê bibin Tirkiye em ê navsînor Tirkiyeyê bijîn em ê bi ziman çi bikin? Zanîngehê me tune be dibistanê me tune be devlet bürokrasiye me tune bankaya em vî zimanî bankê ne peyvîn nexweşxanê ne peyvîn daire nüfuzê ne peyvîn ev ziman wê çawa geş bibe? Yani tenê bi iradeya min ve komek aktiviste zimê jî bi ziman çê nabe yani. Loma tiştak sereke siyasete. Armancake neteviye. Bê neteperwerî divê mirov behsa zimê jî neke biyan. Saat hoş. Hem jî digelî fikrê ne. Divir dema mustewaqta ku te behs kir te got zarokên cîhuyan heta sê salê xwe diçin perwerdeya dînî dibînin. Ya piştî 4-5 salî. Yani divir da ji xwe sirkülasyonekî duwarê zimanê îbranî de di zaroktiya wan da çê dibe. Lê tişta ku ez qet nebe aşina ne. Ne garîb. Tişta ku ez merak dikim ev zimanê ku hate vejandin yani zimanê îbranî gelo zimanê Tewratê bû ev îbranî yani ya ku nihatê bikaranîn jî bû zimanê dewletekî zimanê Tewratê bû yê dînî di warê dîn de dat bikarin ew ziman bû yan mesela vî ji ku da anîtin yan jî ji beşekî civakî wergirtin zimanê ku data bikaranîn. Faham kir. Yani Tevrat kengiye 3000 sal emre ve heyne her kim. Ya tu bejî nebêj yani yek yani ve ne zamanı Tevratê be. Wisa bêjim asa gotna Ben Gurion bêjim. Ferqê ama ferqek çawa ye. Ben Gurion dibêje hatta lûr xwe Misrê didi berhev. Mesela Mısır jî şaristaneke pir gevnarê ye. Mısır wexta pir ew Misra ku em dizanin Misra geş ew wexta Kraliyeta İsraîlê hebû yani hev çaxê hevin hema. Ama îro zimanê Misrê tune. Ew zimanê antîk ku îro arkeolog derdixin wa zimana êdî mirî ye. İro zimanê Misrê Erebî ye. Yani Ben Gurion dibêje yani îro Firavun were Misrê ve nikan tu kesîr peyvekê bike. Kesîr nikan peyve. Lê İbrahim rabe îro were qet nebe ve birçî nebin dikarin nan bixwaze av bixwaze ya jî hatta dikare baweriya xwe derbas nifşê nû bike. Yani ew terminolojiya dînî neguheriye. Dikare mesela vaazên dînî bide. Pir rahat. Tenê nikan dibe işte lazım işte 6 mah her kursek wan meşhur heye. Dibe 6 mah her wê kursê ve pir rahat İsraîlê îro bi mer bijî. Ew ji bo çi? Ji bo peyvên nû. Peyvên jiyana modern teknolojiyê dibe wana lazım hîn bibe. Yani tiştê ku ferq ew ku işte lê zêdekirine. İşte cuda ew ye. Li gor jiyana modern jiyana 100 sala bîstemîn helbet li gor peyv lê zêde bûye. Yanana bingeh Tewrat ya tiştê ku mesela ew lîteratûra dînî di nabînin
boyu peyve geçedikin. Ya işte ev koku rehin peyva kitebede jua kokuna luanze dedikin. Hiç tünebe gelek peyve çekiri hani. Gelek peyven çekiri sala bistemin atı çekiri hani. Hatta ben نخلت من 8000 پیو هنن ده تورات ده دبیجن اسوا حشمانا نسانم لي يعني تشها بيجي جوان استفاده ديكن وانا قد درجه برنادن يعني دي سادنا وجه يعني هلبت وانا درجه برنادن تاني işte نو ليزه ديكن او جي تشوا هن تشتا او بخوا ليزه ديك او جنا مثلا ليزه ديك يا جي او وقت مقول او كوميتي زماني إبراني باشا دبا أكاديمي او أكاديمي دو أكاديمي دهم بيفتيزي ذكرن o paşa mesela zaman vakitlerine az vardı geldim mesela der bas mesela filan kes yeki siyasetmedarı dibe zaman per hazgır çamp ev mesela uy çekirna mesela kesin ki per bizim yer hani ki alakadar be ev çekirna hati kabul kırın ya jine hati kabul kırın olsa devam kırın. Evet. Yani taybeti mesela kudere var girtine o mesela beşin wan hen ez ne şaşmın beşin denava civaka cihuyanda yani aşkenazi henin seferadi henin ha veyat beşe ne şaşmın tabii gele devok tabii dve navede gelek edi çikçe bun gelek devok çe buna mesela en beş yeşki aşkenaz İbrani hindi be aşkenaz Cuhuyen Rusya'yına Avrupa'ya roşlat çok devok ekwan heye vakta İbrani beymeji ev devok sirayet İbrani jdibe ya ji ev Ladino ev enki İspanya hatını kavrandın ev Ladino beyvin ev ji ev Bandora İspanya ya devok evcib devok ektin İbrani beyve sabeşim ya ji yedi ek Almanya'ya o Avrupa roşlat ek yedi beyvin evji yedi şey zaman ekin nezik Almanya evji bir aksanı İbrani beyvin iyice lazım yekeş van helbjerin her davet Ladino'da o zaman gidin çubuğu. seferat. Ha seferat. O telaffuza seferat o cüyenci İspanya'ya belav buna. Serdavê dûr dibiryardidin. Ji ber ku aşkenaz bixwe nav wan gelek aksanên cuda hene. Aşkenaz dû warî pir pev dikevin. Ji ber ku êkê İsraîl pêşengtiya Siyonîzmê kirine êk pêşî çûne Filîstînê piraniya ku li wir ew civak durust kiriye hatta devlet durust kirine piraniya wan aşkenazin. Wek hejmar aşkenaz pir zêde ne O zêdetir ji li ser hêla dînî jî ez nebawerim. Di her warî de aşkenaz serdestin. Lê ji ber ku aşkenaz jî pir ji axek fireh tên di nav wan de jî aksanên cuda hene ew jî li hev nakin. Ji ber ku ew jî li hev nakin dibêjin seferat hejmaran kê me pir awan be. Ji bo aşkenaz pir bi hev nekevin. O paşê taybetî Eliezer ben Yehuda dû warî de jî çîkî pir çîkî nerme de mesela pêv ji zmanê dinê pêvgirtinê. Mesela pir jî nake kompleks ya jî pir jî ne çîkî ew êkî hişk ya jî bêj işte ısrar bike ku ilhez bira her tişkoka pêvê İbrani bê dûr pir ısrar nake. Mesela ji Erebî jî hinek pêvgirtine. Ya ji zimanê êdî nezik aramî êdî zimanê nezik İbrani çi bi ji wê malbatê pêvgirtine. Yani ew jî bikaranîne. Ew rêbaz jî bikaranîne. Divir da disa yani Eliezer ben Yehuda wek mêrek derkeve pêşiya me eglef divan xebatan da mêr li pêşin keda jinan zêde naydîtin lê bi rastî wexta ku me berê xwe didê keda hevjîna wî hem dah ben Yehuda gelekî zêde ye et xwazim em hinek li ser wî jî bisekinin yani keda hem dah çi bû hem dah çi kir yani bi taybetî piştê ku diçine Filîstînê ez barim rola wî zêdetir derdkeve pêş
دکاری هنگ بسا ویج بکیج مرا پر باش بیاد درفت دام بحثا همدا جی بکن بری براسیش درفت چینه بو بحثا همدا نکری بو حتی نها هم دا شو پاشه او دچه او جی اورسای دچ فلسطینی جبوک büyür بزوجه دوی ناوید هم دا پیشی دشاویه جناوی پر جوان دمره o teklifi dışa koyduk ki dibeci işte kodegrabi belki ji rivayet wiş xwat çekirbe dibeci işte xwate xwasti ku pişti mirna ve ez biter bizewcim ew ji hem da jî dil û can qebûl dike diger ku bavê wê li dij derdikeve malbata wê li dij derdikeve dibêjin ji ber ku ben yehuda were min ji ber were min ji xwe nikaribî tu bixwenda ew hê jî tam derbas nebûye o îhtimalek mezin jinawî amir jî ji wî girtiye ji ber vê malbata wê qet naxwaze lê ew pir dil û can qebûl dike ku bûyêr bi zewcî o jûr tê heta tên li Stenbolê hevdû dibînin ji Stenbolê bi hev re tên Filîstînê dema tê qet îbranî nizane ama hiç nizane lê digel wê dîsa jî benhiyô de qet pêr zimanekî din napeyve û Rûsî qet napeyve hîn dirê de dest bi mamostetiyê dike zimanê îbranî hînê wê dike dina pêşeş meha de hal dibe yani çareser dibe o ji xwe wek tu jî zanî di malê de qet zimanekî din naya xaftin Loma malbata wan pir meşhûr e malbata wan yekem malbat ku tenê bi îbranî ew malbat bi hev re didin distînin o kurê ben Yehuda ê mezin Îtamar bû navê wê ê ku ji navê ewil ew yekemîn kurikê cihûyî ku bi îbranî mezin bûye yani berî kurê wê tu cihûyek tuneyî ku tenê îbranî zanibe tenê yani wek me du zimanî ne hemû cihû herî kem du zimanî ne şawa ku emîro Tirkî mecbûr em herke dizanin cihû ji eyn wek me ne lê Îtamar yekemîn cihûyî ku bi îbranî mezin bûye Belê heta heft salî nehiştî ku pêvek ji bil îbranî tê kevguhî wê heta ji ber vê yani derdora wî jî pir ısrar dikin yani şîreta lê dikin ya dibêjin kurik gunekê dev jê berde bira ji xwe derkeve falan na qet kes nikane ben Yehuda îkna bike heta heft salî xwe kurik pêvek ji bil îbranî nabîze heta ew di kitêbê tune li ciyekî din min xwendibû kurik ji ber vê pir dereng dest bi axaftinê dike ji doma heta 4 salî xwe napeyve hê rojeke diya wî jêr dilorîne dixew jêr dilorîne jinik demek malê tenê ye û Rûsî jêr dilorîne îbranî nizane bilorîne bi Rûsî dilorîne ben Yehuda veya dibihîz dîn dibe o tê ji şer dike dibe tu çawa zimanê Rûsî tê jêr dilorîne falan yani pir hêrswî dike lêxê o kurik dibe bavo na neke car yekem peyva wî ew e bi wê çike bi wê derbek mezin ji bo kurik pir ditirsiqe ew derb dike ku ew peyv ji devî wî derkeve yekemîn car wisa dipeyve ha di vê navê de anekdotek din jî heye ji wê hez dikim ew jî kitêbê tune ye min ciyekî din xwendibû min gotibû dema şerê yekemîn mecbûr dimîne biçe Amerikayê li New Yorkê dijî ew malbata xwe 4 sala ji li vir jî kevaneke dîrokî vekim hûn dizanin axa Osmanî ye dema şerê yekemîn lê Siyonîst piştgiriya Brîtanyayê dikin yani digel yani ev riskeke pir mezin e yani tu tebaya devletekê lê tu dişerdi bi devleteke din tev digere loma Osmanî gelek Siyonîstan ji Filîstînê diqewirîne wan Ben Gurion bi xwe jî dema şerê yekemîn nel Filîstînê ben Yehuda jî mecbûr dimîne biçe Amerîkayê îja tabii wê demê pîza wî demek texmîn dikim ku mezin e xuyayê
قاسس فهم دكم كتشك خاماية برزواجه يعني جي قزاخ الشيرة تادك دبيجي از رازي مكو دو يكي نجهو ليب إبراني بزانبه از جي رازيمه يعني نشرده جبو يعني زمان مهمة دبي براي تن إبراني بزانبه نجهو بيجي بما قبوله ليه دبي جهوبه ليه إبراني نزانبه من قبوله يعني أوقس زمان جبوي أوقس سركية وأز نشاش بم يعني من نفستيسا پیدا نکر ایرو مقازلی بنرم پیدا نکر یا از نشاش بم کچکوی بیکی آلمان زوجه لفلسطین دیجی نجهویه لیبرانی تزانه از نشاش بم تالی کچاوی کسکی نجهو تزوجه لیبرانی زانه بله همدا ازبان ما بحثه همدا ذكر باردون أقص زودر واسنة بن همدا همدا دي طبعا هم دو زاروكي ومانه شان هم مرنة جبرنا خوشية دو زاروكي وهنا هم جوان دايكتي دك هم كفانيا مالي هم دايكتي دك يعني مالي دقرينه ليه كاريوك في خلصنا بهالبت جنك خوندية همدا هين ود ميجي لروسيا lise خوندی پشت لیسه‌جی کالج خوندیه kimya خوندیه yani جبو bir jineke çteki pır derasayı yani hani ne normal yani jinek ödeme kil Rusya'ya zanige şi pır jbo cuya şekil zahmet bixwînin de jinek kimya خوندی lo jineke zaneye خوندیه البته اوجی میسیونا مری جدلو جان خودی میسیونا مری خود در دکوه البته دیسا اوجی کتابه تونیه بدي فيديو كنافيه وان من قداريكر نافيه وان بحثا ديا بيرا خدكن دبيجين شبركو ben Yahuda ne zaman zanım zanım ne zaman zan loma ev metodolojiye kuj tüneye usa peyva dıdehev cina peyva dinvisine ferhenk amade dike ya ji dvehin listeyen falan çebike ya bile metodolojiye kuj tüne rebas tüneye mesela hem da jer metodolojiye ki datini peşavi mesela ev kart ev işte usada herhalde kartin ev sistema karta mesela hem da bededi naskirin yani ev duvarı pratikti gelek rel berdixe o adın vek niviskar ji paşi denivisin ji pişti zarok marok ajmazındaki rojnama denivisine hatta gotenek ve deme gotenek meşhure nav lik orşelime dibejin ben Yehuda peyva çedike hem de ji bo ev peyv nav geldi belabı ve ji bo peyve çirokeke denivisine براستی جو ساده به یعنی همون نویسه خود بحثا işte پیوه نوده که یا چیروکه که دنویسini سر پیوه او پیو der bastı به falan hatta pişti mırnan meri ben Yahuda'yı bavardık belki ha ben Yahuda Hazar nasıl bistududa dedimre hem de bencu çtek edimre bencu yek bencu çare yani si sala pişti ve dimre. Hatta jiyana ben Yehuda denivisine, çteki biyografik denivisine, roman denivisine. O ferhengi nevi. Ha ferhengi elbet halasık yani dama ben Yehuda dimre ferhengin kare gelek cilda pişti ben Yehuda ev ve kare akademi komite zimen ev organizedik ev kesantini bahev tabii ev halastık. O hatta yani ben Yehuda Muroveki be su herst be tekilivi Murovanda cana pırskerek derdik mesela pırskerek na hem de haldık ki yani ev gelek kesti için malavantin mevanti mağzubanti yani ev hamu şu وقت میگو ben Yehuda نخوشش یا وقت فیزیک شی مروفی پر لواز فیزیکن نکان زیاد کاری فیزیکی بکه همو کاری فیزیکی سرویه لی نتنیاو
jinik kalama ve jî kurttu. Hatta salên sihî ya nozda çi û hatta ser mafê jinan jî mesela nivîsandiye. Ona nehat bîran min. Ew ji zevgirîngê Nozde. 1990'dı. Ha demek ki inci medya ne biri ve deme mesela sen mafya ve jinan jî jineke feminist jî. Hatta ciyeki mesela 15 sal beriya ve zede naxwaz behsa mafya jinan bik. Yani dibêjî pirsgirêkê me pir Filistinê nû falan. Lê piştî êdî sal bûyî 19 işte Balfour Deklarasyonu Balfour derketiye işte ew Filistin wek welatê cûyan hatî tasdik kirin bir alî Britanya hatî tasdik û hemû dünyayê ve qebûl kiriye êdî welatekî wan heye. Loma ew Balfour wek miladekê ji bo dîroka İsraîlê de o êdî hin gelek saziyên xwe jî amade danî rûniştandin ya jî didir rûniştandin êdî dibêjî wexta me hat vay me gelek pirsgirêkê xwe hal kir navês nivîsê jî aynî ew e wexta me hatiye dibêjî wexta me hatiye û behsa mafê jinan dike hatta yani îro eger behsa feminîzmekê siyonîst pêk kirin yani yek ji pêşengiyên wê vê feminîzmê hem daye. Yani ev jî mühîm e yani gelek cana îro hani siyasiyên me ji me dibêjin ku siyasiyê me Kurdistanî an netewî jina dixwazin ku xwe her tim meseleyên xwe li paş bihêlin. Yani her tim meseleyên xwe netewî meseleyên siyasî em derxin pêş lê em wek jin xwe pişt perdê bimînin ya em zêde behsa xwe nekin. Yani hem da ji wî alî ji mînekek baş e. Yani jinekê ji bo xizmetdar neteweya xwe çi ji destê wê hatî texsîr nekiriye fedakariyê mezin kiriye lê negotiyin tenê netewe yani em jin jî hene ev netewe ji me pêk tê yani jin û mêra pêk tê o divê veya ji aliyakî netewî jî şîrove dike yani eger meselek me neteweyê hebe em jin jî divê qasî mêra tevkariya wê bikin eger em ji mafê xwe bêpar bimînin em nikaribin di her warê civakê de çalak bin em ê çawa tevkariya civaka xwe tevkariya neteweyê xwe bikin. Yani her du mesele jî li hev anî ye yek dernexistiye pêşiya adin ya jî yek bêqîmet nekiriye li pêşiya adin. Ji wî alî vî jî mînakek baş biya min ji bo me hem da. Bele aynı wisa bi taybetî yani bi rastî jî wisa ye wisa dixwazim hevokekî ji we re bixwînim jê daxwastek kirin ji bo hevkariya jinan yani ji hêlekî din ve alîkarî ya dibêjin bi hev re xebatekî bikin hem da dibêje me wî red kir me bi xwe got ji ber ku gelê me bindest e hatiye piçûxistin zilim dîtiye ji desthilatariyekê tîranîk zalim em ê çawa jinan rizgar bikin wê demê me hewl dida em hestên neteweyî yên jinan şiyar bikin û dema ew roj were wê dora wan jî were û çawa mamosteyê jî got ji xwe wexta dora wan jî tê yani pirsgirêkên em bêjin di navbera wan de herî zêde kîjan li pêşî wî çareser dikin dûra li ser qada jinan jî roja ku roja wî hat li ser wî jî em bêjin radibin xebatên xwe dikin. Ev tişta dibêjî 15 sal beriya vê nivîseyê yani destpêka salê sed sala bîstemîn e 1904 falan sê çar ya wê demê yani Filistinê hin pirkê cû hene ew wek axa wan nehatî tasdik kirin hîn divê çi bi nediyar yani gelek tişt nediyarin divê peywendê divê dibêje tabii yani ev ji bo me derbas nabe yani bira hin kez veya wek mînak negirin vê gotina wê divê kontekstê tiştekî wisa gotiye lê paşê jî çawa ku piçekî rewş piçekî diyar bûye piçekî rewş çêtir bûye ew mesela mafê jinan jî anî roja wê.
یک شوانج ماموسته شخص سرناوی پرتوکیجه و زمان ادبیات و ولات ما بس زمان و ولات کر تقریبا کم زده هنگ شیت خازم یعنی رول ادبیات د ایبرانی دا چه بو لگور الیزر بن یهودا yani edebiyat çıma taybeti ser sekini fazla hünek Rast tabii de ben bahsa ve jibikin. Ya Eliezer de kitaba ve nifsa xo yekemin de ev nifsa kumugot nifsa heri green kitabe ev ya dur da edebiyat da İbrani buçuk tıkı rastı. Çıma buçuk tıkı jberku ligor ve edebiyat be o peyvasyonizm be kanine vak mugot ve peyvasyonizm hinu deme tüne hamama beşi. Ev tuhazı edebiyat tane Armanca siyonizme beke. Yani Armanca ne teperveriya cuhuyan beke. O şu yek nefsin kitabı ev yek nefskal dijve gotnavi derdik ev o parastına edebiyata İbrani dike. Rastı ben ya da şi ve deme aciz bu insanım ne edebiyatta İbrani ak ve deme heye pır bekimet dike. Ya ev jiş berveye ev tbeşi hatta ku em nesar aha xubun yani tu kıymeti edebiyatta mecbur be. Kıymetta nefskari mecbur be. Yani edebiyatta İbrani ancak tıkasar aha hoşim be. Eğer edebiyattek pişkiriya Filistin'e ne ki pişkiriya vegara bu Filistin'e ne ki ev edebiyatçı bu bir kıymette. Hatta pürveye rasyonalize jidik yani bavaki mantık izah jidik de beş yani nefskareme hatta kun nesar aha xubun nikan dabara xub nefskariye jibikin yani ev berhem öyle ku bela bıfın berhem öyle çav bela bıfın yani ve berheme xoj nefsa xo çav perak dabara xubikin ancak biçin ve dedi dikarım bavaki bu kareki ser bxo kar tene nefsandı ne bikin bin nefsinin ile Avrupa dinavgelle kararı mecburi dinvisinin o tu dabara xoj nikan jur bikin. O hatta ku nefskar dabara xoj nefsa xo berheme xo nek anj nefsi xo dabara xo nek ji ev edebiyat xurtnabe. Ya derdi ve livur çike dupat bik yani mesela vegara Filistin'e tuhazı livur dupat bik ve fikri tuhazı derxe peş. Yani evdihine gidişi bir mesela meciro. Yani eğer vizyon ekme tüne bir emsar aha xwali Kurdistan'e bijin. Yani Avrupa'ya, anji Türkiye, velatın din. Yani de nefisandi ne nefisandi çı kıymeti ve hey, çı kadri ve hey. Ama mühim dül sar aha xwa tefkariya ve civake dike anlakı. Yani ev revşek ev kas bela vela da revşek xrab dene ev berhemin ve tefkariya geç buna me çetirkina me dike nakı. O eğer eme ser aha xo nejin. Yani eme vizmanı çıbıkın. Eğer eme çarali diye bela bibin li velatên din bijin eme vizmanı çıbıkın. Yani biyamın ev hersavi hineki jurte. Dibe eğer hune Avrupa'ya bijin, hun şu Avrupa'ya pır razı bin, yani hun şu boçu dinvisini. O eğer hun pişkiriya vegara Filistin'e nakın, yani tefkariya Armanca Siyonizme nakın, yani vi hale xwe vi hale me iro eme edebiyat çıbıkın yani roy geri çıbı. Tuhazı ve beş yani disalur tuhazı çıkı derxe peş mesela ahi. Ya hatta ahek libin gemetun aynı sad bejit. Beji eğer em vak mafya mehey ku hamu vak netawam naslamaya xwe bi Paris'in em ser piya biminin. Eğer em naxwazin ji tarihi wenda bivin biçin دفي بريبر آخك مهبم سروي آخيبن يعني حتى أم نلسر آخك يبن يعني حموش تدن كدامة وفالا بتشن دي سدخوازي يعني أدبيات ووليت
آخه و تکلیوان درخ پیش آخو ولات و زمان هلبت بری مامۆستا یعنی باوکی گشتی گەر گوتنێکی تێ داویی هەبێ ئەم بگیرن لەسەر نرخاندنێکی گشتی دەربارەی کوردان و ئەم بژن وەکی نمونە یان ئەم بەسا سەرپێهاتیە جهویان yani serpêhatiya cihûyan bi rastî wekî numûne li pêşiya me em dikarin ji bo milletê xwe ji bo welatê xwe çi sûd jê werbigrin armanca me jî divir da ew e çimkî gelekî pratîk herin nêzê hevdûne meriv dikare ji tecrübeyên wan îstîfade bike di vî warî de yani bakî giştî ger em bêjin nirxandinek de hebe di warê em bêjin rewşa Kurdan û em bêjin li ser cihûyan meriv dikare mesela çi jê werbigire yani ji bo me dê çawa me dikare Ez tiştekî dise dubare bikim işte destpêka xatinê gotu ez wê dubare bikim yani eger kesekî ku vizyonek wan netewî tune vizyonekî wan serxwebûnxwaz an Kurdistanî tune be ez pir samiyeta çikê ji bawer nakim ya ew aktivîzma zimên jî bawer nakim ya jî bi min pir zêde tiştek îfade nakin ya mirovekî ne netewperwer be xwe wisa pênase neke û li vê xwedî dernekeve ez pir ew têkîliya wan û ew îsrara wan û ser Kurdî zêde tiştekî îfade nake biya min û yani dibe ku gelek ket hewan tê jî biçe eger di nav kontekstek peywendeke netewî ney rûniştandin ziman yani tirsim gelek keda gelek kese hewan te biçî yani heyf e yani em bizanimin ku em ziman ji bo çi dixwazin çi ye ji bo çi ye em wêya dûr de em hişê xwe zelal bikin em hedefa xwe zelal bikin paşê em behsa geşkirina zimên û belavkirina zimên her wekî din bikin Saeta te xweş mamoste spasdarin em niha gel pirs hebin pirsên we werbigirin paşê jî biqedînin bername xwe kerem kin gel pirsek hebe kerem او موتیواسیون و بحثا موتیواسیون سیاسی کرده او موتیواسیون قوی موتیواسیون سیاسی دوان جویان سیونیستان دلو چیه یعنی امی چاپلانی و موتیواسیون چیه کتی دیروک آوان تی جو اول آوان تی یعنی ج تشتک دنتی چیه